هەروەسا وەکو خۆرتێکی دەرچوویە پەیمانگەهێکی زانە vê tengaviya he canê xwe kir qurbana tevgera siyasî Kurdî, kir qurbana hizrê netewî Kurdî, kir qurbana yek bû simbol û ez yani mînakekî ji pakrawanên 12 Azarê taybetmendî ku taybet heye ji ber got bijêr işkencê û tezîbê de serê xwe ji dijminan re netewand. Slavek spasiya germ bûwa hatna we ji bo bîranîna şehîdbûna pakrawan Ferhad bavê Nisrîn. Şehîd Ferhad û şehîdên adara 2004 wê bimînin di hizr û bîra milletê Kurd da. Wan ciyanê xwe ji bo doza gelê Kurd dan. Ev şehîd ji hêşa naziyê nebû me, bo gelê xwe, bo malbata xwe.